Guhdarên birêz dem baş, xwişk û birayên dilsoz li her derê guh li dengê me ye. Wekî zanin her tişt dawiya xwe heye wekî tê gotin. Îroj min piştî si salî li pêşkêşkirinê bernameyên kurdî li Sydney min beryar da ku wê bernama min e îroj bernama herî dawî bû. Li sala 1985 an de min dest bi radyoya Skid Row û 2RDJ FM kir. Li pêş min de mamoste Şahîn Soreklî dest bi bernameyên radyo 1982 li radyoya 2RSR û dûranî 2EA ku niha bi SBS tê nasîn. Ji wê demê sala 1985 an piştî wê 1991 an radyoya 2000 FM li bajarê Sydney ez bernameyên bi zimanê Kurdî pêşkêş dikim. Bêguman li dema me dest bi bernameyên kir rewşa cîhanê bi hawayekî bû, rewşa welêt bi hawayekî bû, rewşa Kurdistanê bi hawayekî bû. Teknolojî û înternet û pêşkeftinên hîroj li cîhanê li wê demê de tune bû. Dema me dest pê kir, me dest pê kir ku plaq û kasetên bekere hebûn, seclê bekere hebûn me dest pê kir. Pêwendî bi welêt re bi berpirsyaran re zor û zor zehmet bû. Li dema nûçeyek ji welêt digihîşte dest me, du hefte, sê hefte ser re derbas dibûn. Pêwendî bi telefonê gelek gelek zehmet bû. Lê her çawa be me li gor îmkanetê xwe, li gor zanabûna xwe, li gor hêza xwe me dikanibû bernameyên Kurdî rêva bibin ku li wê demê zor miletê Ustralî heya hikûmatê Ustralî zor ser Kurdan nedizanibû. Me bê ferq û cawazî pêwendî bi sedan tev berpirsyar, rêber, hunermend, rewşenbîr, nifiskar yên hemî beşên Kurdistanê çi li welêt û çi li derve û çi li Ewropa me pêwendî tev wan kirê da, me dengê wan dagihande civaka Kurd. Radyoya Kurdî li wê demê tev ku hêjmara Kurdan zor kêm bû, piraniya Kurdên me li wê demê salên 80 de Kurdên Bakur bû û çend malbat ji Kurdên me yên Sûriyê bi taybetî ji bajarê Kobanê bû. Rewş bi hawayekî bû wê demê hesekî Kurdayetî, hesekî netewî Kurd li vir wekî malbatekê bûn. Tê bîra min e li dema me nifiskar Mehmûd Beksî rehmetî hate Ustralya şevekî taybet me jê re kir, di wê şevê de belavok û wêneyên hemî partiyan, hemî rêberan li ser dîwêr hebûn. Mehmûd Beksî got yaho got ev Kurdên Ustralya heya niha gî yek deng in, yek helwêst in, ne wekî Kurdên Ewropa ne. Lê got ku belkû hêjmara we kêm e, Kurd zêde bibin wê nexweşiya parçebûnê bigî we jî. Bêguman ew tişta jî cî kir. Me bi dilekî Kurdayetî, bi dilekî êş û dikanibû her dem navê Kurdan bigihanda miletê Ustralya. Lê tev wê jî hesekî sênê em ji welêt hatin mirov gênc bû, hesekî netewî bû, her Kurd û Kurdistan nav mêjê me de bû ku me kesî ji me dipirsî hûn ji kur in, me got em Kurd in, got Kurd çi ne? Kurd şîrket e, xanî ye, çiya ye, me got miletê Kurd in, em miletekî bindest in, zimanê me qedexe ye, hebûna me qedexe ye, stranên me qedexe ne, bawer nedikirin. Yanî tê bîra min e doktorekî may malbate ê diranan hebû, doktorekî Îngiliz bû, Ustralî bû, temen mezin bû, emir mezin bû. Kêşeyê min e dirên hebûn, beşekî min î dirên benc kiribû û ew li dêv dabû û kelpetan û ew ê tiştên diranan destê din dabû pirsyarek ji ber ku wê demê gol welatê tu jê hatî ma mêwe fewakê heye. Min dilê xwe de got, min got ev 100% pirsyarekî siyasî ye. Min got welatê ez jê hatim welatekî diktator e, zimanê me qedexe ye, hebûna me qedexe ye, stranê me berbend in, ez Kurd im û min got, min got tawî wî guhdar dikir. Got temam bûyî? Min got belê. Got sebebî ku min pirsî ji ber ku pêwistiya diranên te birê te bi mêwe bi fewakê heye. Loma min pirsî. Xema min çi tê din tune. Min ji ber xwe ve şehd bikir. Yanî mebesta min her dem wê demê ku kesî ji me pirs nedikir tu ji kurî me digot em kurd in û ji bo ne. Lê rewş îro hate guherandin, îro mirov serbilind e, bi sedan û sedan radên kurdan hene li hemî beşan, televîzyonên kurdan hene û mirov jî bi emir êdî mezin bû û êdî mirov gihîşte wê radayê êdî dibê bes e. Bi rastî ne hêsan e piştî bîtirî si sal ku dest ji mîgrafonê berdime ku mîgrafon bo min bûbû beşeke jiyana min. Her dema min bernamak pêşkêş dikir, bernamekî serkeftî bû, wekû zarokê min dibû. Ez gelek kêfxweş bûm û bêguman heya niha. Lê mirov êdî digê demekî êdî dibê bes e. Ez dixwazim bi rastî Gelek xwişk û birayên ku di van salên dûr û dirêj de him li Ustralya û him li welêt rapor pêşkêş dikirin, bername pêşkêş dikirin, hin ji wan du salan, hin ji wan sê salan li Ustralya, ez dixwazim ji dil de spasiya Xwişka hêja Naza Soran bikim, rehmetî Ferîbe Qazî, Beyan Şerefanî, Meyede Kurdî, her wiha kek Ferhad Qadir, Kemal Hewramî, Cemal Şafî. Her wiha ji ji Ewropa ji Rêxistina Mafê Mirovan Doktora Wîdad Eqrawî, li Alemanya Ronak Ehmed, li Kurdistanê ji bajarê Kobanê parêzer kekê hêja Mistefa Smaîl, Li Silêmanî Nîhayet Omer, li Helebçe Ferhad Ehmed, li Hewlêr Kek Hekîm Mihemed Reşîd, Dihok Ronak Feteh û gelek kesên din bi rastî ku li van salên dûr û dirêj her yarmetî didan, raporên her hefte hinan di hefte cayê rapor Digihane min ne hêsan bû, wana jî bi demê xwe, bi wextê xwe ew yarmetiya ku ti caran ji bîr nabe di nav hindir ferhenga zimanê kurdî li radyoyê de wê her zindî bimîne. Ez ji dil de va xwişk û biran spas dikim, ji dil de yarmetiya wan spas dikim û ti caran ez li bîr nakim. Ez naxwazim bi rastî serê we pir bêşînim, dema mirov behsî jiyana wiqa salên dûr û dirêj bike bi saetan saetan pêwîst e û pêwîstî bi kitêban heye, bi pirtûkan heye. Naxwazim serê we bêşim lê qasî ez dikanim bêjim ku qasî îmkaniya xwe li van salên dûr û dirêj li vî welatî dûr ji welêt, Gor hêza xwe, îmkaniya xwe me dikanibû tiştekî biçûk bigihanda miletê xwe û netewa xwe û ne hêsan e ku ez vê radê û vê mîkrofonê ku bûbû beşek li jiyana min piştî bîtirî si salî ci bêrînim lê her her tiştekê dawê ez dil da we spas dikim, dil da ew her kesê guhdara min kirî spas dikim, dil da hemû kurdên ku van salên dû dirêj min pêwendî tev wan kirî, hevpeyvîn kirî wan spas dikim. Her hebin, her bijîn bi hêviya ku gelê me li hemî beşên Kurdistanê bigihên armancê xwe zor spas. Ez dixwazim berî. Spasî bikim dengê hin hin guhdarên xwe yên ku rapor pêşkêş dikirin ez bo we pêşkêş bikim. Hin ji wan xwişk û birayên ku raporên her hefte ji ji welêt digihane me bi dengê wan ev e. Beşê Kurdî ji Ezgehê 2000 FM li hemû şûnê nûçeyan û rêporên rast û dirûst, xweş û nexweş li meydana bûyeran çi ji Kurdistan û çi ji cîhanê digihîne êweyî birêz. از کردستان سلێمانی تایبەت بە رادیۆی هودار ئێف ئێم لە سیدنی ئوسترالیا. لە هەولێری پایتەختەوە ئەشی محەمە ڕەشید، پەیامنێری ڕادیۆی 2000 ئێف ئێم سیدنی. فەتاح 2000 ئێف بەشێ کوردی بەرزە رادیۆ. Ji bo Radyo 2000 FM Mustafa Smaîl Kobanê Rojavayê Kurdistanê. پەیامنێر ڕووناک ئەحمەد بۆ رادیۆی 2000 ئێف ئێم لە سیدنی ئوسترالیا ئەڵمانیا. وداد ئەفرەی رێکخراوە ئەمنستی ئینتەرناشناڵ دانمارک بۆ رادیۆ کوردی 2000 ئێف ئێم. سکولی بەرواری رادیۆ ئوسترالیا 2000 بەرلین. 2000 CQ Ustralya. Xaber, Îzgehê 2000 FM beşê Kurdî, Sydney, Australya. Herwiha bîr û baweriya rewşenbîr, siyasetmedar û rêber û berpirsyarên Kurd ji her çar beşên Kurdistanê digihîne êweyê birêz. Bi hemû bo komelgay Kurd و کۆمەڵگای عێراقی بە گشتی، ئوسترالیا و هی ناوچەکانی تریش لە دونیا و ناو عێراقیش کەوا سەری ساڵی هەموو لایەک پیرۆز بێ. وتم هەرتم دەنگم بگێتەوە بگێ مللەتی کورد لە ئوسترالیا و. هەڤاڵ چی چ لە هەڤاڵ هەڤاڵ بکەم بە تورکیش قسە دەکەی پێیان ناخۆشە کە کەسەک بە کوردی قسە بکەن شەرم دەکەن بە کوردی قسە بکەن تورک ناتوانێ 20 ملیۆن کورد مەجبور بکا لە ماڵی خۆی لەگەڵ زارۆی خۆی زارۆی ناو لانک بە تورکی بەو زمانە بێگانەیە قسە بکا. خۆمانین کاکە خۆمانین برا خۆمانین. سیاسەت زەحمەتە. Belê, guhdarên hêja piştî va salên dûr û dirêj ez carekî din dibêjim bi xatirê we û bi hêviya jiyanekî baş bo we hemiyan her hebin û her. The 1994 Radio 2000 FM Broadcaster of the Year is. One more time. You want to hear it? Ladies and gentlemen, put your hands together as we welcome the 1994 Radio 2000 FM Broadcaster of the Year from the Kurdish Language Program, Mustafa Khalil. Ladies and gentlemen, I think it's only proper that 2000 FM's broadcast of the year 1994 says a few words to you. It's a really big surprise for me. I would like to first of all thank the management of Radio 2000 for finding me suitable for the broadcaster of the year. And my special thanks to the station manager, Mr. Sashi, and all other members. And also I would like to thank all other Kurdish broadcasters who have spent last 2 years in their time and they worked very hard. And special thanks to Kamala The meaning of Nowroz, the new day, Kurdish national day. Nowroz is beginning of spring and symbol of freedom. On the 21st, 612 BC, that the Kurds liberate themselves from a tyrant called Duhak. Each year, Kurds hope to have a better Nowroz next year, to be free again. We hope that Kurds and Nowroz will be a better one for all oppressed people of the world. Guhdarên xoşewîst êvar baş em îro ji bernamekî din jî pêşkêş dikin ya 11 mengê 2 sal 1993. Di bernameyê ew roj de em ê hin gotinên hunermendê.